Pê xweşhal im hatina we. Spasiya we dikim bo vê danûstandinê li gel me. Meş sala 61ê heyva 11 destpêka şoreşa Eylûlê li bacêrê Zaxo li mehela Cuya Xwedê ez dame. Pê münasebetê navê min bîye leşker. Ez nasiraw navê min Leşker Abdullah Ehmed e. Di nav hêza pêşmergeyî de nasiraw bûm Leşker Behdînî çimku taka Behdînî bîm nav hêza pêşmergeyî de daîmen. Her wiha sala 79ê min pêwendî kiriye li gel rêzên Yekîtî Niştimanî Kurdistan herêmî sê menteqa Şarbacir devera Silêmaniyê. Min dey salek ez li wê menteqê berdewam bîme di xebata Kurdatiyê de û Yekîtî Niştimanî Kurdistan. Wê sala wê fetra ez li wê rê yekem car in bî tarîxa min ya pêşmergatî da teqrîben sê heyv bî şerek bo me çêbî şerekî bêjin destewiyaxe beramberî dijminî. Amir kertê me şehîd bî, êk du hevalê dîke birîndar bîn. Em ji em sehib bîn ji her spêde heta mexreb ew şere bo me çêbî. Piştî salekê li menteqa Şarbacir ew bîya sehib bî me hatime menteqa Zelê û Navzingê û Tojela û Şênê û Qolhermê û Qasbereşê wan e wê menteqê. Pişt cayê Mamenda meşhûr e, pişt cayê Mamenda gundê Şênê. Teqrîben du saleka jik em li wêrê mayîne. Heta ew bî sala 82yê ez li wêrê bîm ew bî ew sala heştiyê li destpêka şerê Îran û Iraq hikûmeta Iraqê hicûmekî na ser me midey hefteyekê ew hicûme berdewam bî gundê Şênê. Çar pêşmergê qehreman şehîd bîn li gel me şeş heftek şeş heft hevalên me jî birîndar bîn. Dijmin me şikand sala heştiyê. Ew bî sala 82yê şerek dî bi ser me de hat dewleta Îranê bi harîkariya Partî Demokratî Kurdistan şerekî mezin bî teqrîben bi dey sê heyva ew şere me mişareke kir. Her ji payîzê heta çilê zivistanê ew bî teqrîben zêde ji sed şehîd me dan û sed û qisûr birîndarê ji me dan. Min zimnê wan şehîdê qehreman yanî here meşhûr Milazim Xulet bijnê sertîpekî me yê qehreman bî ke şehîd bî li gel me birîndarî. Tû şerî de teqrîben min dey sê heyva me muqaweme kir beramberî Îranê û beramberî Partî Demokratî Kurdistan û her wiha em û Hizba Demokrat pêk ve mişterek bîn beramberî wan bîn. Ev şerê sala 82 beramberî Îranê. Wekû dîke ji teqrîben girtina bêtuhata sala 83 şerê herek mezin yanî yekem nahiye bî yekem destkeft bî ke bo me dest me ket teqrîben zêde ji hezar parçê sîlehî û bijin nahiyekî kamil me seytere li ser kir. Heta Mam Celalî bi xwe mişareke kir gel ma me rêşey li wî cepheyî da. Ew cephe ji teqrîben heyvekê vekêşa me necahet bi dest îrat. Ew bî sala 83 kotayî pê hat bî 84 mufawazat li gel hikûmeta Iraqê min dey salekê me dest pê kir. Wê salê jî teqrîbe xelkekî zêde pêwendî li gel me kirin û îltîhaq li gel me kir. Û mufawazat ewan e teleba mufawazata kir, ne me teleba mufawazata kir. Hikûmeta Iraqê teleba mufawazata kir ji Serkirdatiya Yekîtî Niştimanî Kurdistan. Û me bi zirov zanî ke ewan mufawazata tiştekî waqe e, heq e, heqê me ye mufawazata bikin. Piştî salekê ew bî hikûmeta Iraqê Reng neket li gel me. Yanî em negeştine çû edebek. Dubare şerê beramberî hikûmeta Iraqê me dest pê kir. Ew bû li hemî menteqa her ji mihafiza Hevlêrê, Kerkûkê, li Silêmaniyê, li her kesek li menteqa xwe dest li dijminî weşand. Piştî hingî ew bî sala 86, 87 û 88ê 87ê Em quwetekî mefrezeyekî 15 neferî em ber û Behdînan hatîn. Pêkhatin çêbî berê Kurdistanî çêbî. Em ber û Behdînan hatîn. Teqrîben hatin heta menteqa Zaxo ji menteqa Duhokê me meqer deyna menteqa Zaxo meqer me deyna. Li Amîdiyê me meqer deynat. 87ê şerekî mezin me kir li menteqa devera Kanîmasê ji Lofêt Zirêzey Dêmka heta çite Bêgova û Kanîmasê û Ravîna wana hawbeş mişterek li gel partî liqayêk ew emeliya me necahetî nat. Me du fewç dest xwe vê xistin, du fewcê çeta me dest xwe vê xistin. Du amir fewç me girtin, êxsîrî min ketin destê me de teqrîben 150 çete. Destkeftekî sîle ji nahiya sîlehê ji nahiya beşeriyetê destkeftekî mezin bî. Teqrîben midehê hefteyekê ew şer berdewam bî. Piştî wî şerî midehekî kurt ew bî enfala Behdînan destî pê kir ke çekê kîmyayî lê pê hate karînatinê û xelkê me bi cemaî hate girtinê û yanî milet temam perêşan bî. Nizba ser mistewa devera Zaxo ez ê bo te tişên bêjim. Devera Zaxo deverekî gelek dewlemend e û her dem pişka şêra ber devera Zaxo ketiye. Bi zat eşîra Sindî ya menteqa Zaxo de. Êk ji wan serkeftinêt here mezin li bacêrê Zaxo dest pê kir. Qifla Şoreşa Eylûlê li bacêrê Zaxo bûye. Wê roja Şoreşa Eylûlê dest pê kire wê rojê xwe dezî da me. Malî dam ya wê rojê ye. Ez şanaziyê dikim ez wê rojê dayîk bûme û navê min kirine leşker wê rojê. Hingê bî digotin Barzanî hat vê menteqê sehbe bi daçin Sûriye. Ew bî miletê Sindiya guliya wana rê lê girt û şoreşa Eylûlê dest pê kirin. Ev e êk du şoreşa Yekîtî Niştimanî Kurdistan Sala 76ê ewilîn mefreza Şehîd Biram Ezo bi sih nefera ve li bacêrê Zaxo dest pê kir. Li Sûriye daxilî menteqa Zaxo bî daxilî menteqa Sindiya bî û li menteqa Sindiya tewzî bî nav Berwariya nav Dostike û li ser setanserî muhafiza Duhokê. Ew mefreze jik her bi alê rijêmê ve û hem bi alê çekdarê li gelmeyê Kurda qiyada mewqit ev mefreze bi sih kesî îbade bî. Hemî hatin ji nav birinê. Taban ev yekem destkeftê serkeftina Yekîtî Niştimanî Kurdistanê bî ke li bacêrê Zaxo dest pê kir, menteqa Sindiya dest pê kir. Em ê ên bo şoreşa bijin noto êkê serhildana menteqa devera Behdînan her menteqa Zaxo bîya eşîra Sindiya bîya derkar Ecem bîya bi serokatiya Sadiq Emer Sindî Evan e li li Zaxo serhildan dest pê kire sala noto êkê. Newroz derbas nebîye ser bacêrê Zaxo bê şehîd bê girtin. Çimku coxrafiya Zaxo coxrafiyekî taybet e. Li hemî gel hemî bacêr e. Zaxo gelek zengîn e. Zengîniya wê êk ji wan zengîniya ji edyan e. Meztirîn mehel mehela cihûyan e. Meztirîn mehel mehela filahan e. Meztirîn mehel mehela ermeniyan e. Meztirîn mehel mehel musulman in. Du ji nahiya eşayîrî, Be, Dostikî, Berwarî, Sindî, Silêvaney, Gulî, Koçer, Zaxoyî, Cizîrî, Şirnexî ev hemî wê li bacêrê Zaxo ne. Sê ji alê dîrokî ve ji alê ticarî ve meztirîn qapî ticarî ye Di menteqa Kurdistana Iraqê de bajarê Zaxo ji alî cografî ve muhîmtirîn bajar e ji nahiya cografî hudûdê Sûriye, hudûdê Tirkiye, deşt, xabîr, zozan, çiya tiştê te vê tê de heye. Ji alî zîraî ve ji hemî nahiyekê ve ji zîraetê ve ya dewlemend e. Bajarê Zaxo heta ji alê hunerî ve, ji alê riyazê ve yanî bi rastî bajarê Zaxo bajarekî nimûneyî ye, gelek nahiya ve gelekî zengîn e. Heta bi nizba şoreşê de jik, nizba şehîda, nizba teshiyê, mizehiyê bi rastî bajarê Zaxo daymen li menteqa Behdînan pişka şêra berketiye. Yanî meedel tenzîmat hebîn hem tenzîmatê Yekîtî Niştimanî Kurdistan hem tenzîmatê Partî Demokratî Kurdistan mesela meztirîn şebeke şebeke Yekîtî Niştimanî Kurdistan ya ya rêxistinê li bajarê Zaxo bûye. Yanî bêjme te Arif Rişdî bûye, Cemal Yusuf bûye, Arifê Dîke bûye, Hanî bûye, Nûrî Remezan bûye, Ezher Ezher Qenco bûye, teqrîbe Salim bûye, Şehîd Salim bûye. Me meztirîn şebeka rêxistinê rêxistinê Têkilî Niştimanî Kurdistanê li bajarê Zaxo de bûye. Her wiha şebekê partîcik yanî bo rêxistina partîcik di bajarê Zaxo de bûye. Yanî bajarê Zaxo daymen ruhiyeteka şoreşgerî, qewmiyetî hebûye. Bajarê Zaxo gelek zengîn e bi mêvana ve. Miedel rojê 1500 misalan însanê biyanî li bajarê Zaxo mêvan in. Yê hatûçûa ji derve dikin, yê ji derve tên mesela di bajarê Zaxo de vedihewin û bajarê Zaxo gelek gelek kêm muşkîle ye, kêm meşakil e. Yanî bi rastî harîkar in yanî bi hemî nehiyekê ve. Îca ez wekû xelkê Zaxo, wekû eşîra Sindî ez şanaziyê dikim bi bajarê Zaxo, eşîra Sindîya ve. Me xaniyek hebî vê gavê ji we reqem min mawe pê heye 12 dînara babê min ji êkî cihî kiriye. Xanî wê kiriye bi 12 dînara ji kabirekî cihî heta vê gavê ji we reqem me pê heye. Kî şahid e mesela şahidê me. Tesamuh gelek hebîye. Tesamuha edyanî di nav bajarê Zaxo de gelek gelek bi quwet bûye. Yanî ji alê Fellaha bigire, ji alê Cihûya bigire, Ermeniya bigire, Êzidiya bigire, menteqa Pêşabîrê Dêre bîn wan hemî Êzidî bîn, Hewêrî bîn. Bo te bêjim ji Misilmana bigire. Yanî çu ca me gulê nebîye sîraekî neteweyî qewmî nav van eşîra de, nav van mileta de çêbîye. Ebeden. Daymen samih bîne li gelê Kurd û gelek. Heta bo nimûne jinek heye li Silêmaniyê yekem jin ke muşareke kiriye li Beyan Wîlade mosîqe lê daye seyare ajotiye fillehe xelka Sine hetiye gundeke ji gundên menteqa Sindiya. Ew jine vê gavê jî nizanim maye nemaye li menteqa Silêmaniyê yekem jin bî ke li wêrê teîn bîye li Beyan Wîladê fillehe bî filleha me ya Sine hetiye bîya eşîra Sindiya bî. Bavê min nahiya Kurdatiyê di gelek Ewîdiyê mucib bî ji kurdatiyê û heş kurdatiyê dikir û ser hindê rajik bavê min daymen ewîdî dikir em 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 hanit dan bo alê kurdatiyê ve bo alê xebatê bo alê şoreşê yanî gelekî min defi'î bû bo hindê. Heta çû min ji derve ji min pêwendî kir çend sala simam rojekê ji rojan bavê min zixt li min nekir yanî ez bêma xwarê yan ewîdî bikim her digot berxwe bide tehemil te hebit Hişyar be û serê me şor neke daymen ev ew de bom viret kirin a. Em hingê taben aîleyên em ji derve bîn gundekê Filha bîn bijne gundê Lêvo bihar bî belê 75 bihar bî ke bihar bi ser me de hate geştê di biharê de germatiya biharê de bî ew bî nekse bî aj betal bî taben ke em dibînin kelîmet aj betal yanî aj betal bî kes nema di sahê de çekdar nema di sahê de ji ber em dibîjin aj betal yanî mesele ne nekse nekse bo haletekê tê di haletekê eskerî siyasî îqtîsadî Neksek dê bi te kevit. Bes mesela ke te got kelîmet aş betal yanî kes nema di aşê de ye. Aş betal bî yanî. Kes nema aşî bigêrit, kes nema di aşê de bi ji ber hindê wê kelîmê bi kar tîne. Çenda hindeka pê nexweş ew kelîme. Bes ew waqe e. Yanî heke keseke di malê de nema kes nema di malê de. Mal bê mal bê xudan ma. Bi ca li hingê taban tê di bîra min û baş pêş çavê min e wextê qol qol, mefreze mefreze, quwet quwet tifekê xwe şorit kirin û dihatin seytera Tilkeberê li wêrê Teslîmî hikûmetê dikirin û çûn merkezê şurteyê 50 dînar werdigirtin her tifekekê. Dema cin dizanin 20 dînar bî tişekî wisa bî, tifekê 50 dînar bî, sîlehê giran bi çekê girantir bî bi çekê. Û milet aciz bî, am yanî aciz bî. Bes elheq hikûmetê jî rehme bi xelkê bir yanî xelk ne ew nekir. Kut û matek ne bi nefî dikirin bo alê cinûbî ew nefî dikirin. Wextê çûne wê re jî li wê re jî xelkê wê re jî gelek rêz û îhtiram li wan digirtin. Piştî hingê ew bî kutumatek ji hikûmetê ji xwe tirsan revîn berew Bakur roştin Kurdistana Tirkiye roştin. Li wê re jî ew bî 76 77 wana partî qiyadek teşkîl kirin bi navê Qiyadeyî Muwaqit bi serokatiya Samî Ebdurehman Şingarî qiyada wî teşkîl kirin qiyadeyekî wextî bî hinartine menteqê elesas ke Ev xelkê dîke vê şoreşê radibit, nehêlin kesek bi şoreşê rabit hema hîn pê rabin. Ewana jî ki bi siyaseta xwe de diviyan du kewa berekê bikujin. Hem rêkê li Yekîtî Niştimanî Kurdistan û Celaliya bigirin nehêlin daxilî Kurdistana Iraqê bibin û hem dijî mala Barzanî û dijî partî jik xebatê bikin bo xwe. Eve hedefa Partî Gel bî ya Cimaetê Qiyada Mewqit, Cimaetê Samî. Eve hedefa wan e bî. Taban heta hedeke ji necahet înatin. Gelek hevalên me îbade kirin yanî Mefreza Îbrahîm Ezû îbade kirin, Elî Esker ew îbade kirin, Melazim Hesen Xoşnaw îbade kirin. Dehan mefarizê dîke û şexsiyatên me girtin kuştin. Bi rastî yanî tesîrekê zêde li hereka kurdî li Yekîtî Niştimanî Kurdistan kirin. Ew bî sala 79ê înqilab li Îranê çêbî. Wextê înqilab li Îranê çêbî cewekî siyasî, cewekî neteweyî bi wan hate pêş. Yanî Kurdistana Îranê kete bin destê Kurda ve, azad bî. Ewana firset bo Partî Demokratîk Kurdistan çêbîn yek ji Tehran û Kerec zivirîne ve hatine Îranê, hatine Kurdistana Îranê û ew bî mu'temira xwe deynatine 79ê. Mu'temira 79ê meşhûr e. Wextê mu'temir deynatine wî bi gazî Cemaetê Samî û Qiyada Mewqit kirin. Wextê gazî wan kirin film bi wan e çêkirî bî hemî derê xistin. Ew Qiyada Mewqit çû Qiyadeyek dî ke bi navê Partî Demokratî Kurdistan teşkîl kirin hatin bo menteqa Badînan liqê xwe teşkîl kirin. Bi serokatiya Doktor Cengîz Hecer Milazim Hecer bî muhîm mecmûe kadîrê xwe dikevin dubarê hatin qiyada xwe liqa xwe teşkîl dikin ya Partî Demokratî Kurdistan. Ew bî Samî piştî du sala sê sala 79ê çû Sûriye li Sûriye şiya partekê çêkitin parta Partî Gel. Her ew enasirê qiyada mewqit ewê hevalên Samî pêwendî gel Samî kirin ji derve û daxil û di Sûriye de pêwendî gel kirin rabî qiyadeyek çêkirin qiyad bêjin ku dê qiyada partî gel hizba partî gel ew bî cewqet çêbî berê berê Kurdistanê hişte hingê nebî cewqet çêbî berê cewqet çêbî yanî yekîtî nişman Kurdistan dubare her yekem kes bî Samî û partî gel înat nav cewqet da rêz li partî gel girtin. Ew bî sala 86ê ke Berê Kurdistanî, Yekîtî Niştimanî Kurdistan Berê Kurdistanî damezrand, du reyê hebîn. Reyek hebî digotin Berê Iraqê em ê çêkin Hizba Şuî ev reya wan a bî û Yekîtî Niştimanî Kurdistan Misir bî ser Berê Kurdistanî. Çimku wî wextî me kes Iraqî nebî dîfa'ê ji me bikit û milê wan e milê me rabit. Her em Kurd în. Vêca ma bo çi em Kurd cephê xwe çênekîn? Çi gava Iraqî hatin ji Ewropa û ji daxil hatin milê wan xwe da milê me re, hingê em ê em mistedî berê Iraqî çêkin. Bes çû Iraqî li gel min nebit bû berê Iraqî çêkim. Ew me qenaet bi Hizba Şuî kir ke berê Kurdistanî bête teşkîlkirinê. Qenaet me partiyê kir, bi hemî ehzaba kir berê Kurdistanî pêk hat ji van ehzabê Kurdî Partî, Partî Gel, Hizba Şuî, Şosyalist, Zehmetkêş, Îslamî ev hemî hatin bo nav berê Kurdistanî de. Gel Yekîtî Niştimanî Kurdistan, El Qasmara çi ew bere teşkîl kirin. Di bir de bi rastî wekû berê Kurdistanî Yekîtî û Kurd yanî şiya dewrekî neteweyî Kurdayetî di wî bereyî de bibînit. Heta Îranê jik îhtiraf me kir. Heta berê hingî Îranê îhtiraf muariza Kurdî û hereka Kurdî Iraqê nedikir. Bes wextê berê Kurdistanî çêbî, yekîtiya Kurda çêbî, Îranê jî îhtiraf bi qeziya Kurdî û berê Kurdistanî kir ke harîkariya vî berê bikit û dema vî berê kit bo lêdana rejîma Beis. Wî wextê şûnîka piştî 96ê Îranê Dîfa ji me kir û harîkariya me kir ji alê îmkaniyate ve teqemenî û sîleh û tişte wisa. Ew bî wextê ke ewan dema me kir û berê me mezin bî, hikûmeta Iraqê rabî Enfal bi kar îna. Miqabilî wî berê Kurdistanî Enfal îna. Taban Enfaleke kelîmeke di Quranê de ye û îbada mujtemî bikit û ewîdî bikit û talan bikit û hemî helal e. Keva got devî devê evê xelkê îslamî ji ku mela û mitedeyîn ji devê wan ji hate girtin hîdîn ew ji leşên bijin enfal e û eve tu boçî tu vî erz û eyalî dikuşê boçî vî îbadê dikê neşên biaxivin enfal e. Kete got enfal Quranê de gotiye û mitedeyîn dê sekinin. Taban ev enfale ji çekê kêmyayî dest pê kir. Her ji menteqa Germiyan, Xaneqîn û heta bête Helebçe û heta bête Kerkûk û Hevlêr û bû ber û Duhok axîr ne Enfal Enfala çara Behdînan bî ke dest pê kir. Êke ji wan pîlana ji Helebçe heta Dokan eve bereyek bî. Ji Dokan Kilke Simaqe heta Zê Behdînan Qendîlî bereyek bî. Eve cepek bî. Ji Qendîlî Zê heta Zaxo eve êke dî bî. Çiya û çiya çiya spî bû çiya Akrê heta here ser Zê. Ser Zê here Masîfî here Teybe Sultan heye here Kilkesimaqe. Ji Kilkesimaqe here çiyayê Koyê çiyayê Dokan ji Dokan here heta tu çê Çuarta heta Seyî Sadiq. Têgeşê Seyid Sadiq û Helebçe jik ew jik mihwerek bî. Ev e çar mihwer bîn. Van çar mihwera em bigirîn nûke gelek tişt hene çekê kîmyayî bikarînat. Boçî wê rojê, sebeb çi bî wê rojê, wê fetrê, wî wextê boçî bikarînat, boçî ji berê hingê bikarnetînat. Esbab hebî. Mesela dê gelek bêjin 8000 Barzanî sala ber Enfalê ketin. 83 ne 83 bî, 83 bî. Boçî girtin, sebeb çi bî girtin, bo çawa girtin, kêrê girtin, boçî ew girtin. Sebeb hebî. Bê sebeb nîne. Bila em waqe bîn. Serhildan boçî dest pê kir, sebeb çi bî hingê dest pê kir, çi zirofekê da bî Iraq, çi îmkaniyekê da Iraq da, em çi em nemabîn. Bes Iraq jî nemabî, bes milet mabî, miletê Kurd mabî, çekdarê Kurd mabîn, bes em weko şoreş nemabîn, em weko hikûmeta Iraqê nemabî, ne hikûmeta Iraqê mabî, ne em mabîn, bes Kurd, milet mabî. Yek fîtik me li miletê xwe da, miletê me hemî bi çekdarî ve dijî hikûmeta Iraqê rabîn. Êk lehzê da. Ev e yanî milet wê maye, milet ne çûbî. Em çûbîn, hikûmet çûbî, bes milet ne çûbî. Miletî azadiya xwe dest pê kir. Bes aciziya min ya vê gavê ew e, em wekû şoreşgir, wekû xebatkar me neşiya em seyterê ser miletê xwe bikin, kiyanekê bo dewleta xwe çêkin, kiyanekê bo miletê xwe çêkin, pêngavekê bo miletê xwe pavêjin. Me neşiya. Ev e sih kit sal e em dewl em emî em em serbexwe Me çi tevêt me heye? Ew zengîniya me çi dewleta temetê me ne zengîn e? Ji hemî alêkê ve, ji alê miletî ve, ji fîdakarî ve, ji pareyî ve, ji neftê ve, bê dijminî ve. Me dijmin nema, ma bi dijmin e Iraq. Ma Iraq çi ye beramberî me? Bila hingê Iraq be wextê Saddam û ji berî şerê Îran û Iraq hingê Iraq hebî. Bes hema mesela ev sih sal, 36 sal ji emrê me çû belaş me neşiya em kiyanekî bo miletê xwe çêkin. A giriyê me hindê yanî mitesifa me hindê ye.